مالک فەقیر هەبوو ڕۆژێکێ میوانێ وا هاتن دixwazin firavînekê bo wa çêkin lê pere tune. Zilamê malê çû cem cîranê xwe û cîran ka 500 wereqî bi deynê xwe bi xwedê mêvanî me hatine û ez nikarim xwarin kê bidim wa. Cîranê wî 500 wereqe dayê, tevî 500 wereqê wê demê ême baş bû, yanî tişt pê dihatin, yanî firavînek xweşik pê dihat. Rabû evê feqîr bi wî 500 wereqî tevî goşt û birinc û tirşik û heme pê kirî û dema ku firavîna wî hazir bû û hat çêkirin û sifra xwe danî û lo sifra wî dirêj bû, cara pêşiyê ku lo dibîne ku kare firavînê xweşik ji bide mêvanê xwe kêfa wî hat, îca ji kêfa digot, digo ma got pere hebin mêvan çi kûçik in.